Qutabxana Hot ya seretayî ku dikevîte gundê Hot ser bi nahya Geya Rave li başûrê rojavayê bajarê Mûsilê, li serdemê çekdarên DAIŞ ev qutabxane cihê sêdaredanê û kuştina xelkê sivîl bû. Lewma bi wêne û nivêsîn karesatên evî gundî li ser dîwarên evê qutabxanê hatine nivêsîn û zêdebarî helawîstina wênên çar sinêlan ku hatine kuştin ji layê çekdarên DAIŞ ve û navên kuştî û bêserûşînên evî gundî. Ev wênên şehîdan e. Ev şehîde li vê gorepanê li sêdaredan, li ber çavên xelkî gundî. Xelkî gundî kom kirin û sizayê sêdaredanê li ser cêbecê kirin û li wî demî gund hemiyê dorpêçkirî bû. Ev ca ev wêne ramana DAIŞan dide, ji ber ku ew seyên agirî ne û ewên hatine sêdaredan temenên wan gelek biçûk bûn. Bo nimûne ev li sala 2015 temenê vî çend sal bû ku ji dayikbûyê sala 1998 e û ev e ji dayikbûyê sala 1999 sala 2015 temenê wî çend sal bûn. Hesen diyar ku sereray evan derdeseriyên hatine serê wan niha kes xwe li wan nakete xudan, bi tenê ji bo bangeşa hilbijartina seredana gundê wan tête kirin ji layê hindek partên siyasî ve. هالمأساة اللي مرينا بها ما شفنا نائب. Demê ev karesata me dîtin me çi endam parleman nedîtin û noke dêne vî gundî bi navê partekê û dibêjin me hilbijêrin em dê harîkariya hewekeyn û di îmnahiyê berqerar keyn. Belê heta niha muameleyên şehîda temam nebûyne. Heta geştê wî radey dijayetiya kandîdên nû bikin ji ber ku em piştevanên wayne û em dixwazîn ew derkevin. Dê hête zanîn ku gundê Hûd beriya hêzên emnî rizgar bikin ewan raperîn dijî çekdarên DAIŞ kir û gelek kuştî û birîndar hebûne û zêdebarî heta niha bi dehan kurên evî gundî dibê serûşînin. Kawa Umer Dengê Amerîka. Mûsil.